Belê bînerên hêja min divê ez mijarê min nirxînim. Ev nexweşiya nêv ketî nêv miletê me de yanî ketî nêv netewa de em bêjin. Ev vîrusa em dibêjin korona vîrusê. Miletê me tiştekî wilo difikire dibêje nayê vada, vada nînin, me nagirin. Hê milet çi destê yekdû merhebayê didin yekdû. Hê çin serdana nesaxa, hê çin taziya, hê çin yanî derot kom dibin. Bêjim min divê ez tişkê bêjim ser vê ew diyê. Ez min divê ez serhatî gê bînim bêjim wel em bêjin çîrokê gê ez bêjim ser. Got rojgê hirç got ne veraz verazgê de bî got tirî dixwar. Mane em bêjin ev çîrok in yanî em ê behs kîn ey mazinê me bobo kole me ji me re gotîne. Got hirçê tirî dixwar ne verazî de bûle çol bî heçku em bêjin rîvî jî hat serê milê got xwe lê kir reş got oy got çawa kir got mane her çendî tirsa got hehe wî kelexê xwe ve da wî evrozî ve û tirsa rît xwe ve haşa heziyê dem û got haşa heziyê dîwan paqij dibe. Got herçê goş tirsa rît xwe ve goş wê de rît xwe ve ne binê mêwê rît xwe ve heta çû serê milê. Got fekî rêvî got he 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 xwe ma me herç me mitafskê me henekê ew ez bîm. Got herçê wile fekî rêvî ye got gela aciz bî got lê dey nekir. Got gela aciz bî got lê dey nekir. Got ma me rêvî tî got got te henekê got got ka em em nexwe em ji xwe re henego bikê wala henego te gela xweş bî. Rêvî jî got bila got ber herçî hat herç herç gela aciz e lê belî nakit xwe keş nakit yanî gela aciz bîye. Got rêviyê gewir şû ve hat got çawa hat nêzîkî herçî bî got herçî hat vê de wî re girt hastoyê wî re girt. Got te henekê ma me rêvî got ey me henekê me berde tu min têşînî. Got bila ez ê nû henego din nîşa te. Maneş binê dûlê rîtibî xwe ve haşa heziyê kêrbî kêrbî şîto gî got heta wê de. Got robî ji wê de tivno rêvîkê nêv giyê xwe de got heta bir binê mewê sekinan. Got ev ko giyê henego he got ev ko giyê henego ez ji tirsa me rît xwe ve heta vê de tu bêjî me henekê ye. Vêca me ji ber çi ev mesele got yanî ev nexweşiya he ne giyê henego. Xwedê hoş xwe hebin. Xwedê li bigêj xwe bigirin. Yanî miletê me jî ew bêjim wane filan kesê vekiriye dikon ejgê vekim. Yê dî bêjim bêvan kes çû îş ez gêştim. Demekî tiştek hebûye milet neçû. Yaw ema 15 20 roja yanî malê xwe de bin. Xwedê yanî paşiya sebrê selametiye inşallah. Yanî em gelê tişt ser me re derbas bîne, gelê roja nexweşî ser me re derbas bîne. Em bêjî tangovî, em bêjî feqîrî, em bêjî nexweşî derbas bîne. Ji ber çi derbas bîne? Milat sebir kiriye, tewekel bi Xwedê aniye û deva xwe jî gêrê daye. Ya Rebbil Alemîn bêje deva xwe gêrê bide, nîga tewekelê min bîne. Nebêje deva xwe tu berdî û tu bêjî emanetê Xwedê. Heywana yê çi? Divê vê ca em jî deva xwe gêrê bidîn, divê em hoş xwe hebîn, divê em nebêjî Xwedê ev nexweşî li va de nînin, Xwedê ev nexweşî nayê va de. Nema kî heta nû girtiye miriye. Xwedê ev tavko hebî ev hin miletê me hene dibêjin Xwedê em bêjin pêşiya serê zivistanê ev milet qum pilê girt hema ev ew bî yo ew bin ne ew bin. Ew bin ne ew bin hoş xwe hebin yanî êk dû digirin êk dû êk merhebayê bide yekê êk dest dergê bide yê dî biçe dest wê dê bidit gêre milet. Bêje ez vê ricoş miletê me dikim yanî bila hoş xwe hebin hindî êk îşê wan nebit ji wan re biqedê. Yanî ez nabêjim yê neqedê jî bila bê wane bêjiş yanî Demê mirov ket tangoviyê de mirov hemî tiştî dikit yanî mirov demê le nefs çû helokê hemî tiştî dikit. Vêca ji ber hindê yanî şeklê Xwedê hemdê Xwedê em em derek welê ne çi kes heta nû ji birsa nemiriye. Çi yanî cîranê mirov gundiyê mirov hoyî mirov dikin yanî destê xwe ne mirov de dirêj dikin yanî Xwedê diqedînit. Miletê me ji wî milî ve baş e merd e yanî Horîkariya îdû dikine. Vêca ricoş miletê me dikim hindîş hewe bê ne derkevin ji derve ne mecbûrî jî bi merhebayê yanî merhebayê ji dêr ve bidin êgdû lê destê xwe nedin êgdû. Destê xwe nedin êkdû. Çi kes jî no fekê xwe sîro çi kes e. Çim ku milet hemî zonit çi hatiye serê dinyayê. Fekê ev netewên ev netewê hindeb hêz, hindeb quwet fekê çend hezar miletê wê yê mirî. Çend hezar miletê wê mirî ji ber çi? Ji ber wo jî digot ne nayê vada. Yê dî digot ne vira tişt welê nîn. Yo vir nevir te te xwe biparêze te xwe biparêze ji wê de pê de yadî xema Rebbil Alemîn e. Rebbil Alemîn yanî ji dêwbobê ensanî jî emîntirê ensanî ye. Yanî çi kes nikare vê enkar bike. Dêwbobê ensanî çi qat hiş ensanî dike, çi qat xêra wî de ye. Yanî Rebbil Alemîn Rebbê alemê ha. Rebbê alemê yanî ji dêwbobê wî jî nêzîktirî wî ye û yanî ji dêwbobê wî jî pitir xêra wî de ye. Bêje xwe biparêzin, bimînin xêr û xweşiyê de, nebêje çiş min nayê. Nebêje çiş min nayê. Ev ev nêzîkî ka çend hezar însanê yê vê nexweşiyê yê emrê Xwedê kirî, Xwedê rehma xwe jî li wan bikit, nexweş jî Xwedê selametiyê bide wan û Xwedê evên saxlem jî Xwedê Rebbil Alemîn wan biparêzit. Woj hemîş ku gotiye me naye me destê xwe şîm me kolonya li destê xwe kirî haş xwe hebin çima li xwe nederkevin. Yanî tenduristiya herê mezin parastina însan giye însanî xweş nexweşiyê biparêzin. Bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.